Temaşevan Heca Delal, Car Demir video buraya. Em ser da xwasa zava hekan îro ez û birayê rojhat em li vir amade bûne salona Yasîn. Birayê Yasîn, inka çend pirsyara ji birayê xwe hunermendê Heca Delal rojhat em ê bikin ser riya wî huneriyê heta roja îro. Rastî yek jî ez nizanim çi xwas wî bûye vê riyê girtî ez xwazim ew ji me re gel bide fam kirin û nas kirin riyawî hunerî. Belê ez jî spasiya mîr vîdyo dikim ku van pirsan ji me dike. Ez jî kêfxweşim ku îro ez û mîr vîdyo li vê derê em bi hev û din ve amade ne ji şahiya Hakan. Hakan e no? Hakan li salona keke Sinan Acar salonî li Hildesheimê îro û sibê jî em bi hev û din re ne. Hunera min bi çi awayî dest pê kir? Hunera min bi rastî ez biçûkantiya xwe ve wexta diçûme mektebê yani em diçûne dibistanê mamoste me her kesên li wê derê dipirsin kî dizane sirana bibêje bangî wan dikir û digoherin sirana bibêje aynî wa ez barim gelê me gelek wisa ji wan hatî serê wan jî ji temama re ji gotiye sirana bibêjin ê min cî sirand got gazî min kir bangî min kir min sirand got kêfa ji dengê min rahat dengê min ecebandi got dengê te xweş e werhasil di malbata me de jî hunermend gelek hene deng bêj hene bi vî hawayî ez jî di navê de di nava hunerê de mezin bûme nava hunerê de mezin bûme û bi salan di nava hunerê de min cî girtiye hem destpêka min wek sazbend piştî sazbendiyê wek hunermend inca min dest pê kir yani min profesyonel dest pê kir sala 2006 de gruba rojhat hat dame zirandin amade bû û heta nekî niha jî ez û ekîba xwe gruba xwe em bi hev dûre ne û em li şahiyê gel em cî dikirin di wan de em gelekî kêfxweş dibin jî gelê me em hinbêzî xwe kirin hişk me kir gelê me bi rastî jî gelê me taca serê me ye ji ber ku hebûneke me hebe jî ew ya jî bi gelê me ye ez spasiya xwe bi vî warî cardin ji gelê me temama dikim kesên ku eva bi salan me şahiyê wan û dawetê wan jî meleyê xistibin medîtine jî zarokên wan jî çêbûne em dibêjin pîroz be 1000 carî pîroz be şahiyê wan em gelekî kêfxweş bûn û kesên ku ji me re bi sedan gotine jî û me nikarî bi mixabin tevlî dawetê wan bibin ji ber ku tu zanî wexta em soz bidin em ser sozê xwe disekinin termîn am dedin em wan jî cardin pîroz dikin em dibêjin 1000 carî ê wan jî ser xêrê be wek me gotî hunera me bi vî awayî dest pê kir 2010 min albûmek derxist albûma min jî bi navê Lêle Yarî me dest pê kir warekî profesyonel me li Istanbulê gelek tişt instrumental me instrument me lê xistin li Avrupa ji li vê derê hevalê min Azad Baker Sinan Acar Sinan bi kemana xwe xweş wan jî aranjörî kir û alîkarî dane min spasiya min ji bona wan jî me di vê navberê de gelek klîp jî çêkirin me 6-7 klîp me çêkirin di nava van salan de me ya dawiya herî dawî jî klîba min e Şengal a Şengalê ye 2015 de me ew ya amade kir me derket piştî wî ya bi rastî ez albûm gelekî dixwaze gelekî ji min dixwaze ku ez albûm nû çê bikim lê mixabin ji ber ku em her heftî li dawetan e her heftî em li dawetan e em wextê xwe nabînin ku em ser albûmekî biseknin lê ez soz dedim em ê demeke nêz de em ê dest bi karekî nû bikin em ê albûm çê bikin amade bikin stranên nû çê bikin ji bona gelê xwe inşallah pêşa rojê de em ê tiştên nû çê bikin ji bona gelê xwe Gelek spas برای rojhat ez gelek ki xoş bûm ve cara ne cara pêşî gelek cara hev derketine îroj dawet û sibê ji dawet e hevalê Heca Delal li me temaşe bikin heftiya werî jî hozanî me kî em nizanin ji ber xwediyê daweta rastî me digirin em diherin salona em hev dibînin heftiya te jî dîsal me mêzekin hunermendê me kî em nizanin em saeta birayê me xweş be ji vî û grupa wî ana ji me li stranekê bêje û ser malpera mîr vîdyo înşallah hûn yê bibînin Belê temaşevanên hêja, em vê stranê diyarî dikin ji bona Birêz Şehîd Serhat. Li ser banîkan.
جان غزال دی بول سربانی کان عنیا گور عنیا زراب دونچ که انی بن شو خیرا عنیا گور عنیا زراب دونچ که انی شو خیرا دبلا بیرات وره جا ازو دل سربانی کان جا ازو دل سربانی کان ام دلیستن سرخانی کان Serhanikan, ay ay ay.